Kobanê bê deng bû ji sibeha îro ve. Li gor çalakvanan ku rewş li nav bajêr gelek aram bû û tenê balafir li esmanan difirîn. Ku ji duh ve piştî lêdana balafirên şer li nêzîkî şaredariyê, şer û pevçûn rawestiyaye heta serê vê sibehê û tenê car carna dengê guleyan tê. Wek encamên dawiyê yê roja çarşemê, şer û pevçûn li her sê mehweran, Rojhilat, Rojava û Başûr, di navbera hêzên Kurdî, Pêşmergeyên Kurdistanê û YPK û çekdarên teroristiyên DAIŞ'ê berdewam bû. Balafirên Hevpeymaniya Navdewletî du êrîş tenê avête ser pêgehên DAIŞ li nav bajêr. Pênc topên hawnê ketin nav xelkên sivîl yên li ser sînor a Sêma bûn ji aliyê DAIŞ'ê hatin avêtin. Rojnamevan Baran Misko ji Arkê re ragihand ku bi sedema windabûna balafiran ji esmanan îro DAIŞ derfet biriye bi destpêkirina êrîşekê li rojavayî Kobanê bi topên hawn, her wiha pêşmergeyên Kurdistanê jî bersiva wan bi hawnan dikin. Lê ji aliyê başûr û rojhilatî bajêr şer rawestiyaye ku pêşmergeyên Kurdistanê karîna aliyê başûr hemûyî bixin bin destê xwe de. Wî rojnamevanî ragihand ku piştî nîvro îro şer di navbera DAIŞ yê ku li Minazê bi sê kîlometran li rojavayê Kobanê dimînin û hêzên pêşmergeyên Kurdistanê li Baxçeyê Hikmetî derketiye û şer heta niha berdewam e. Ji aliyekî din bi hatina werzê zivistanî rewşa xelkê ser sînor gelek xirab bûye. Ku pêdiviyên jiyanê nemane. Ji xwarin û cihê vehewandinê. Ku her tim nan ji bajarê Kobanê ji wan re tê. Ji ber qedexekirina cendirmeyên Tirkî bi derbasbûna hemû corên alîkariyan. Bo programa Ark, Bahar Derwîş.